Em bi navê Kombenda Efrîna Civakî û bi navê Meclîsa Efrîn ê Goçbera me xwest îro em bi hev re daxanîkê bidin li ser vegerê, li ser vegera Efrîn. Belkî hinek li ser sosyal medya pir gotin tên kirin, pir axaftin tê kirin, ji ber wê me got em di resmî daxanîkê bidin, daxanîk irtîcalî. Em ev demek e piştî goçberkirina me ji Şehbe û piştî wê ji Heleb bi rastî ji bo vegerê dem bi dem car bi car em dikevin liv û tevgerê em ê çawa vegerin Efrîn, çawa vegerin ser axa xwe, çawa vî gelî vegerînin. Yanî ev nêzî salek e roa ku em ji Şehbe de ew roa ku em ji Efrîn de derketine tim di pêvajoya vegerê de ne, tim di liv û tevgera vegerê de ne. Heya ku îro 16 mehê ye belkî îro ne 16 mehê ye 2026 16 didiya carek din lêveger ew vegerê em dest pê dikin. Li ser wê esasî me berî ku em vegerê dest pê bikin ev goçbera hinek civînên meclîsê bi UN re çêbûn, hinek civîn bi bi rêveberiya Şamê re çêbûn. Em ê bi çi rê û rêbazê vegerin Efrîn. Li ser wê esasî me wek Meclîsa Efrîn, wek Kombenda Efrîn me ehsayiyê girt. Nêzî zêde yanî em ê bikin beş beş. Beşê yekemîn gi nêzî 500 malbet, 400 malbet gi çi ye em ê rêkin. Ji ber çi ku em naxwazin bi hezara malbetê xwe gi bi hev re rêkin Efrînê, ji ber ku gi hezara rêkin divê şertên sar û sermê de belkî cih hazir nînibê, carek din gelê me pêrîşan nebê li Efrîn, carek din gelê me li wir ta nemînê. Me got em ê beş bi beş gelê xwe rêkin ji bo ku em jî li Efrînê li wê derê tev rêvebera Efrînê ê ku li Efrînê niha wan bi ci bikê, ê ku malê wana niha gi xelkê xerîb tê de, ê ku malê wana xera bûye, ê ku ciyê wana tune ye, dibê ku beş bi beş em rêkin û bi ci bibin. Li ser wê esasî me jî wek meclîs me ehsayiyê xwe girt, wek meclîs navê ku em yazikin em ê rêkin Şamê, wek meclîs navê ku em yazi dikin em ê rêkin UN, bi yanî bi hevkarîkî hevbeş piştî haqisa sal 15 sal em wek goçberê Efrîn em vedigerin Efrînê. Ev hêvî me vê carê belkî ev 10 caran jî me tesrîh da vê carê pêk were. Vê carê bibê cara vegerê ku em li Efrînê vegerin. Li ser wê esasî me xwest hinekî em daxanîkê bidin we, hinekî dilê gelê xwe vehesînin, hinkî manî ku her kesek rê û rêbazên şaş fêm neke û bi mesîrê vî gelî nelîzê, em jî me xwest em daxanîkê bidin we, em ê çawa vî gelî demekî herî nêz da. Bi rastî ji bo wextê me ti wext diyar nekirî. Bila her kes bizanê demekî herî nêz da ev veger bi hevbeşa bi Şamê re çêdibe, ev veger bi UN re çêdibe. Me ti roj û ti dem tarîx bêle nekir lê em em dibêjin demekî herî nêz. Belkî ne bi meha bê lê em ez jî dizanim demekî nêz heya ku ev hevbeş yanî karê ku em dikin bi seri bibe û em vegerekî bi ewle, vegerekî ku bê êş û elem tê de hebe, vegerekî wek Kurdekî Efrînî, Sûrî em vegerin ser axa xwe, cî û warê xwe, ciyê bav û kalê xwe. Fa li ser wê esasî me daxanî xwestin bidin we. Bêtirî carekê û pênc cara jî koçber bû û piştî koçber jî bû hat di rewşeke awarte ne baş de di berf û barana de gihîştin Qamişlo, gihîştin Herêma Cezîrê. Ê me dît ku wek erk û stibariya me, wek revenda me li Ewropayê saziyên me yî çalak ê ku di warê sîvîl de dixebitin, em jî beşik bin ji vê alîkarî, ji vê em destê xwe Milê xwe bidin ber bin vê barî, em hevalê xwe bi tenê nehêlibin, revenda xwe jî tenê nehêlibin. Em di nêzîkî du heftan em li vi derê ne, di berf û baranê de jî em hatin vi derê, tev gelê xwe bûn. Berî em werin me hink têklî hin bi bi Efrînê re û bi Helebê re kirin bi ew îdareyên eleqedar bi vê meselê û him jî me bi îdara me yî va Cizîre re jî kir hevalê ku li vi derê. Bêguman em spasiya hemû we dikin. Hemû heya niha atmosferekî gelekî îcabî heye. Di tevayî Sûrî de ewsa pêşketinên gelekî pozîtîf hene. Ji bo vê jî em di vê di bin vê heyamê de, di bin vê atmosferê menaxê am de me dît ku rewş gelekî minasib e û gelekî çaksaz e ku em kanibin alîkar bin. Heya niha emûr bi tevayî pir erênî ne û pir muşecî in wek ereb dibêjin. Em ê hêvîdar in. Ana wek biryara hevala jî hatiye destpêkê di sosyal medya derdikeve wisa erqam in hejmarên ne pir deqîq û hinkî alavê vegerandinê ne pir deqîq. Ana hejmarê heye wek ana hevala jî ê wê destnîşan bikin jî carek din 400 malbet wê here. 150 malbet wê nahiya Şiyê bê, Cindirêsê bê, 150 malbet wê nahiya Mabeta bê û 100 malbet wê nahiya Şiyê bê. Ev di warê lojîstîk de ev wisa yanî hatiye destnîşankirin. Hinek hûrgiliyên din hene, tefasîlên din hene hevalê meclîsê û hevalê Rabita Efrîn a civakî ew ê jê re bêjin. Bêguman belkî were pirskirin ka saziyên civaka sivîl ê li Ewropayê kî ne. Gelek saziyên me yî çalak hene wek kombenda ew komeleya ava a ku li Almanya dimîne, Ewropa dimîne wek Cemiyet Şuûb el Muheddadê yanî ew komela gelên di bin gefê de wek yanî ew bijareya Efrîn a mintexeb bijareya Efrîn a ku li Ewropa Wekû kesayetiyên gelekî navdar hene. Ew Deutsche Kurdische Gemeinde heye. Ew jî alîkar e di vê ewê de û a di jî yanî gelek sazî kesayetî jî hene wek yanî kesê di muesir di vê di vê meselê de. Em giş bi hev de re alîkar in. Bibûrin ke eger me kes ji bîr kiribê wê nivîskî jî em ê derxîn navê wan teva. Erê, ana rewş li Efrînê bi xwe pir pêşdeçûn îcabî hene. Piştî bi taybet ev meclîsê ku li derê hinek nûnerên zarî Efrînê li nahiya li belediyata destnîşan kirin, gavek erênî ye. Piştî ev mersûmê 13 a ku derketiyê tiştên erênî bûn. Ev hemû tişt gavên erênî ye û em ji bo vê spasiya teva dikin. Û em hêvîdar in bi leztirîn dem em gelê xwe dem hinek hat der ku roja çarşemê, pêncşemê yan kêm zêde ew jî pir ne deqîq e. Em dibîn bi leztirîn dem em ê biskinin di mesela lojîstîk de li hemû bi hemû etrafa re têkevin têkliyê em roja were destnîşankirin wê resmî were belavkirin. Gelek spas.